Navê me Leyla ye. Ez ji gundê Girbawî me, rêveber im mala jinê de. Ev nêzîkê nêzîke mehekê ev êrîşa han ser serê me hatî lîstkirin û em Erdogan şermezar dikin û em dev ji axa xwe bernadin. Ji ber ku me ev ax me xwîna şehîda me me ava kiriye û em ê derkevin meşa û em ê derkevin kolana û em li rûnanîn û em li pişta YPG'ê ne û Qesedê Wesayîşê xwe ne û YPJ'ê ne û ka dewlet, ka dewletê navnetewî ser me lîstka dikin û ketine nav destê wa de ev dibê filan tişt û ev dê filan tişt û ji ser va koçberê me jî ev ê medresa de ne ka ne tiştik ne alîkarîk ne tiştik ji war tê em bi xwe bi xwe rojava em ji war didin hevdu em ji war dişînin û em dev ji axa xwe bernadin û heya ji me bê em Dev ji axa xwe bernadin û em ê bi malê xwe, bi canê xwe, bi zarokê xwe em ê li pişta YPK û YPJ û QSD'ê bin. Ez ji gundê Girbawî me, dayika Şehîd Goved e. Em ji Girbawî ne. Em ji wextê ev 32 salê me ez hatime Girbawî. Û ev 30 salê me gotî em nav di şoreşê de ne. Ê Xwedê ji wextê vê şoreşê dest pê kiriye em nav de ne xwe ve bi zarokê xwe ve yanî maliyê xwe ve me xwe neda alî û heta gotî me xwîn jî da. Lê wallah em dibêjin yanî erê me xwîn da kezeba me şewitî lê bes wallah em li va xortê xelkê jî dibêjin em gelek zehmetiya dikişînin. Yanî Erdogan we gotî em ser axa xwe ne û em we gotî em malê xwe de ne Erdogan tê hicûmî me dike bi teyarê xwe bi topê xwe jinê me dikuje zarokê me dikuje xortê me tê kuştin. Yanî bêj me ji malê me derdixîne û bera me didê ji ser erda me û dixwaze me ji rojava derxîne me mehacir bike me bi çola xîne me têke konika dey wallah hewlo qîma me nayê heval. Em jî dixwazin wek weqa şoreşê dinyayê tev de gotî bi ser ketên û her kê di malê xwe de di welatê xwe de ne di malê xwe de ne em jî dixwazin di welatê xwe de bieyşin. Em jî dixwazin yanî bi zimanê xwe biaxivin. Yanî tiştê ku em jî karibin em ji xwe biçik bikin. Yanî dixwaze em bi zimanê wî nake biaxivin, em dixwazin em di her dewleta wî bin destê wî de bin. Yanî em vî tiştê hem ser xwe qebûl nakin. Ne em qebûl dikin ne zarokê me qebûl dikin heval. Bes qey ev çi ji me dixwazê? Yanî em ji di welatê xwe de ne. Yanî ev qa kuştina xortê me delal keça xorta dikuje zaroka dişewitîne jina ji malê wa derdixîne dikuje ya wallah min nema wilo qebûl dikin nema demîrê me dihemilîne. Navê min Wefa ye, Wefa Yûsif ji gundê Gurbayî. Ez Erdogan şermezar dikim ev êrîşê ku bela sebeb anî ser miletê me, miletê me giş koçber kirine. Em wîna nelet dikin û em dibêjin bera Erdogan xwe zanibe em xwediyê erd em xwediyê welat in ti carî nikare mafê me ji me bistîne û heya şervanê me wek Qesedê û YPK û YPJ'ê hebe înşallah em ê bi ser kevin û em ê çavê Erdogan derxin û qaşo navê dîn ban dike bes tişkî wî û dîn pev tune ye. Erdogan bera xwe zanibe çi qasî êrîşa bîne ser me jî em xwediyê mafê xwe ne û em ti carî ser erda xwe narin û em ê bi ser kevin û em ê piştiya piştgirtiya şervanê xwe bikin heya dawî jî û em ê bi ser kevin. Wek jinik Kurd jî ez dibêjim çiqa Erdogan bigire ser me jî em ti carî ji dev erdê xwe naqerin û ala tûl jî em ê dawî bi şervanê xwe re bin û şehîd namirin û heya dawî jî em ê bi wan re bin. Gotinek erebî hebû dixwazim bêjim, dibê nehnu qewmen qed ehsemna emrena, em fewqa l-erd ehrar ew tehte turab şuheda. Û şehîd namirin û înşellah em ê bi ser kevin û em ê çavê Erdogan û emsalê ê wek Erdogan derxin.